Dana zekatê bi yek ji stûnên Îslamê dihête hejmartin û piraniya xelkê Herêma Kurdistanê jî Musulman in û li dîv peyrewa Îslamê jî divêt salane kesên dewlemend û pêçêbûyî beşek ji wî malê hatiye komkirin ji bo kesên pêdivî bihête dan. Ev e jî bi malê Xwedê dihête danan. Dîke em Musulman in pêdiviye ser me em harîkariyê destê harîkariyê dirêj kîn bo feqîrojara xwestan di Remezanê de em ê ku dibigirîn û guhê me lê ku dibit û em harîkariya ku dibikîn da Xwedê Teala heşme bikit û viyanên nav me de peyda bikit û serkeftinê nav me de belave bikit. Dibînim ku tiştekî fer e û yê muhîm e ji taybet ev sala qeyran e feqîr mişen e. Ez daxwazê ji hemû zengîna dikim ku çavê xwe bidene feqîrê zikata xwe bidin da meîşetê wan jî bo vê eydê berfireh bişên bo cilkê di eydê bikerin bo eyalê xwe. Û zengînî jî bidit gela xêreka mezin e dê malê wî paqij bit. Û pê kêm nakin jî û di gele mirovê feqîr ji teka vîn te derê û eyd û erefatên jî xêreka gele mezin e mama. Mamostayekî ayînî jî didete zanîn ku zekat li ser her musulmanekî dewlemend ya fere bidet da ku kesên kêm deramed jî mifandar bibin ji wî malî. Zengîn û kedxweda û berdestê xelkî ew ê berfireh bitin, malê xwe bi derê xin û harîkariya xelkî bikin û xelkî ji muîziyê û rezîliyê û feqîriyê rizgar bikin. Ev hanê Pêxember eleyhî selatû weselam we'dê daye me ya gotiye me yebne Adem enfiq unfiq eleyke yanî ey kurê Ademî malê xwe binefiqîne, Xwedê Teala ji banê bilind ya gotî ez dê malê xwe ser te nefiqînim. Vêca hindî em harîkariya ê ku dibikîn, harîkariya feqîr û jara bikîn, pêşmerga bikîn, muhtaca bikîn, nisaxa bikîn, kirêdara bikîn, Xwedê jî dê harî me kitin. Eger em pişta xwe bidîne ê ku du, Xwedê jik rehma xwe gelek bi me nabitin, dê wekî me digel me kitin. Belê. Hejî gotinê ye ku di vê rewşa nihaya xirab de ku hijmareka zora awareyan û dîsa nebûna mûçey û xirabiya jiyara xelkî wekiriye ku çavê wan li destê kesên dewlemend bît û daxwaz dikin ku ev ê stîna Îslamê peyrew bikin û malê Xwedê ji nav malê xwe bê diristî derbêxin ji bo kesên kêm deramet. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Sat. Duhok.